ey jin, tu çawa derketî rûyê zemîn, tu ji ku ve tê, tê ku ve herê ey jin. Te cîhan daye ber xwe, ma tu çi dixwazî? Em û tu li pey hevin wek fîl û ferzîn. Em tune bin tu hêjayî çi ey bextreş, hebûn û tunebûn çi ne jîna dîn. Çi zanim, Xwedê tu dayî yan te ew, hûn ji hev nayên zanîn wek sîn û şîn. Em te dixwazin, tu jî me dixwazî, em û tu bê hev nabin wek mem û zîn. Ez ê çawa ji xwe re laşekî peyda kim, dîwar xurt û hundir xweş wek birca şêrîn. Ez û tu tê de rûnin bê pîvan xweş, bê kul û derd û bê keser û bê şîn. De em bibînin bextê vê cîhana bextreş, hela çi dike ji xort û keç û bûkên narîn. Wek tolika biharê ye bextê wê, wek çeka qelsa ye bê havûl û bê tîn. Ne ez tenê jê digazim, lê her kes ji kul û derdên wê bûn wek cegerxwîn.